وەک ڕاگەهاندنا دەستپێکردنا شەڕ لە دژی هەرێما کوردستانê PKK بۆریya petrola Kurdistanê ku derbasî Bakurê Kurdistanê dibe û ji wir diçe ta bi Tirkiyê kire armanc. Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî ew êrişa terorî bi tundî şermezar kir. Di daxuyanîkê de roja pênşemê 29 Oktobera 2020 PKK ragihand ku ê boriya petrola Kurdistanê Botaş ku di devera Bagûkê re li Mêrdînê derbas dibe roja çarşemê 28 Oktoberê armanc kir û di encama wê êrişê de hêla boriyên petrolê bi yek carî hat rûxandin û êrişa xwe bi operasyoneke heyfhilandinê serkeftî pesenda. Ji alî xwe ve hikûmeta Herêma Kurdistanê karê terorî armanckirina boriyê şandina petrola Herêma Kurdistanê bi tundî şermezar kir. Di daxuyanîkê de hikûmeta Herêma Kurdistanê ragihand roja çarşema borî. Boriyê şandina petrola Herêma Kurdistanê hatiye armanckirin û di encam de proseya şandina petrola Herêma Kurdistanê hat rawestandin. Daxuyaniyê amaje boyekî jî kir hikûmeta Herêma Kurdistanê vê karê terorî şermezar dike û dibîne ev corê kiryaran rewşa herêmê û navçeyê zêdetir aloz dike. Herwiha di daxuyaniyê de hatiye hikûmeta Herêma Kurdistanê bi tu awayî rênada gef li berjewendiyên wê werekirin û dest bi qotê xelkê Herêma Kurdistanê bibirin. Lêkolînên ji bo eşkerekirina encamderên vê êrişê jî berdewam e. Roja yekşema borî 25 Oktoberê jî dema ku hêzên pêşmerge xaleke leşkerî li gundê Şihiyê ava dikirin, çekdarên PKK êrişê hêzên pêşmergeyên Kurdistanê li devera Nehlê ya ser bi bajarê Akrê ve kir û di êrişa xwe de çekên RPG û doşka bikar anîn û tevlî amedebûna hejmareke mezin ji pêşmerge li deverê pêşmerge tu bersiva wan neda û ragihand ku ew naxwazin şerê PKK bikin û bersivê wek êrişa li ser wan hatî kirin bidin. Wekû çawa biryara Serok Barzanî û desthelata Herêma Kurdistanê biredkirina şerê birakujiyê heye û pêşmerge çekê xwe li hember PKK nahilde û şerekî wisa durist nake. Beriya çend rojan jî PKK li hember rêkeftina Herêma Kurdistan û hikûmeta federal ya Iraqî bi derxistina grûp û çekdarên nerewa ji şingalê bersiv da û got ku ew ji şingalê dernakevin û ew ê hêzî jî ji bo wê yekê bikarbînin tevlî ku xelkê şingalê ji PKK û kiryarên wê û revandin û leşkerkirina zarokên Kurd yên êzîdî bêzar bûne û bi dehan xwepêşandan ji bo derketina PKK li darxistine. Herwiha ev demeke PKK û ragihandina xwe dest bi êrişeke tund li ser Partî Demokratê Kurdistanê kiriye û bi gotegot û propagandeyeke dûr ji rastiyê hewl dide heval û alîgirên xwe li dijî Herêma Kurdistanê û bi taybetî partî gur bike. Gelek çavdêr û şirovekarên siyasî dipirsin, ji ber çê teqandina boriyên petrola Herêma Kurdistanê di vê demê de hat, tevlî ku ev demeke dirêj e ew borî heye. Herwiha dibêjin PKK bi van êrişên xwe dixwaze destkeftinên Kurdistanê ji nav bibe û şerê medyayî û êrişên PKK wek ragihandina şere li dijî Herêma Kurdistanê. Lê Herêma Kurdistanê jî beriya çend rojan ragihand û tekez kir ku ew şerê birakujiyê red dikin. Lê bi tu awayî qebûl nakin aştî û aramiya Kurdistanê were armançkirin û têkdan.